Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em wîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî, yan em bêjîn çend kesan a bo yekê li vêrê giftûgûwek bête kirin çi giftûgûa girêdayî bîtin rojê ve yan jî ya girêdayî bîtin zanîn û zanyariyên mêvanê me ve. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, Ev rûkem rabûyîne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Nesredîn Seîd Sindî, Serokê Desteya Giştî ya Deverên Kurdistanî yên Derveyî Îdara Herêma Kurdistanê yan ku bi şêwekî dî bêjîn yên ku em ê dibêjînê madda 140 ewa ku destûrê Iraqê de hatî. Ane ya xwedê babetê me yê ev rûke dê çi bîtin? Dê behsê wan kêşa bîtin ewên ser madda 140 çend berev başiyê ve çin ku em bêjîn pêngavên baştir bêne havêtin ku Kevî te di qonaxê cêbicêkirinê de çend kar bo vê çendê tê de kirin, Herêma Kurdistanê çend evirûke şiyaye, her çi nebîtin em bijîn hindek xizmetê bo va devera biketin yan hikûmeta Iraqê çend ev cihe piştguh ve havêtîne. Hijmareka diya pisyarên wekî va ane ya xwedê me yên amade kirîn dê li mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şên rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin gehîne mamostay. Dê bersiv li ser hêda dan. Mamosta Nasra destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bû êvara Badînan. Spasê we dikim û destxweşî li we û bernameyê we dikim. Zor zor spas. Mamosta aya madê 140 heta vê gavê kar pê tête kirin em bêjîn şilayê hikûmeta nawendî hikûmeta Iraqê wekû madeyekê destûrî? Navê Xwedê mezin û dilovan. Careka dî destxweşî li we bername dikim, serketî bin. Rastî cihê daxê ye. Ev e mawê çend salekan e em dişên bêjîn kar li ser vî ser van navçê tenê li ser vî madê ku tu behsê dikî madê 140 yê hatî rawestandin. Bi hatina Hadî li Amirî serokê lijna madê 140 ku di van çar salê di borî de ku ew serokê lijnê bî, em dişên bêjin karê lijnê hemî yê tu rawestandîn. Û gelek cara ji îhtîmala Hernan Fetlawî jin di îşaretê dayîn ku ew jî endama wê lijnê bî ku wê ji fişarekê têxiste li ser hindê ku kar li ser van navçên Kurdistanî yê ji dervê îdara herêmê neyêne kirinê. Cihê daxê ye yanî her kabîneyeka nî tête damezrandin li Bexda ev lijna henê ji tête nîkirinê ve. Belê ev e pitiriş heşt heyvan e hikûmeta serokwezîrên Iraqê Heyder Ubadî yê hatî yanî yê dest bi kar bî lê heta nû ke ev lijna henê nehatiye nîkirinê. Her li ser lijnakevin her em şên bêjin rêvebirina Hadî Amirî welew Hadî Amirî nûke de çi postit hikûmî ji vênînin bes her ew serokî vê lijna heniye. Ji ber hindê mawê borî de me piştî seredanê me bû van navçê tenê navçên Kurdistanê ji derveyî dara herêmê me fer dît ku lez bête kirinê ku nîkirina vê lijna henê û destnîşankirina nînerê herêmê vê lijna henê de. Me nivîsînek arasteyî Serokatiya Encûmenê Wezîran kir ya herêmê ku danûstandin li gel hikûmeta Ubadî bête kirinê da zî ev lijna henê bête damezrandin yan bête nîkirinê da bişên muşkîlêt xelkê li van navçê tenê, dawakariyêt xelkê li van navçê tenê em bişên bigehîne vê lijna henê û bişên hindek pêngava di vê lijna henê de bavêjîn û bişên hindek van meşakîlê tenê çareser bikîn. Ew bîl 24 Encûmenê Wezîran ez mêvan kirim di rîniştinekê de û danûstandin li ser hindê hate kirinê ku çi bête kirinê ser vî biwarê henê. Ew bî biryar hate danê ku em li gel nînerê dixwe yê di Bexda wezîr û perlemantarê dixwe rûniştinekê bikîn da bişên bigehîne vê biryara henê. Li gel hikûmeta Bexda em çi bikîn li ser vê lijna henê lijna madê 140 em çaverê ne heta nû ke wisa diyar e ji ber vê ezma malî û ji ber vê nakokiya peyda bîn navbeyna herêmê û Bexda de heta nû ke ev niştina henê jî nehatiye encamdan. Zor can. Mamosta Henan Fetlawî yan em bijîn Hadî Amirî belku ev e kesan bon. Em bêjîn gelek li ser hindê rawestiyan ku berjewendiyên Kurda zîbzî nehêne cêbicêkirin yan em bêjîn hevdij bûyne berdewam. Kesanên wekî va em bêjîn çi meremek pê heye ku madeyekê wekû madê 140 destûrî ku destûrê Iraqê de hatiye ku nehête cêbicêkirin yan bête dûrkirin cêbicêxistina wî. Merema van mirovayan, va kesan, va layena çi bûye ku ev made hosa bête paşêxistin? Cihê daxî ye wekî te amaje pê kir mefrûz ba 2007 yanî Hat ba cêbicêkirin. Dumahîka 2007 ev madê henê hat ba cêbecêkirinê çunke ev mad ev madê he sê qûynax in. Qûynaxa tetbî'ê, îhsa e û îstîfta e. Mefrûz ba ev her sê babetê tenê dumahîka 2007 de hatiba cêbecêkirinê. Bi lê em ê dibînin her tiştekî gelek gîro dibit êdî tirê tê te paşguhêxistin tu şê bêjî tê te îhmalkirin. Tejbîrkirin pîşpîçe. Ji alekê dî ve em şên bêjin diyar e yanî hikûmetê Iraqê an ev serkirdên yanî Iraqê bi rê ve dibin di xwe re nabînin yan wê curetê nadine xwe ku bişên muşkîleka vî hecmî ku hindek cih hebin nakokî navbeyna Herêmê û Kurdistanê de wê curetê bidin xwe ku vî babetî çareser bikin. Fi'len hindek ji van mirovê tenê tişeke tebîî ye ku dujatiya wan a li gel li Herêma Kurdistanê, li gel kurdewariya wan navçê tenê yanî ya aşkira dikin û tînine derê. Divên her ev terîbkirina van navçê tenê ku salê şêsta de û heta nota de hatîn kirinê li van navçê tenê her vê terîbkirina henê bihêlin li van navçê tenê ku gelek ji ew xelkê başûrê Iraqê înayî van navçê tenê û gelek edl li ser wan hatî tewzî kirinê û diyar e xêr û xêrateka mezin digeheşte wan divên berdewamiyê bidine vê siyaseta henê ev siyaseta ku hemî dibêjin û hemî dizanin zulm û zordariyeka mezin Kurdê di me li wan ciha, Tirkumanê di me li wan ciha hatîn kirinê, erdên wan jê hatî standinê, ev erdê henê teslîmî hindek kesê dî kirîn ku înayên wan cihê tenê ya diyar e ku evan kesê tenê nevên vê kêşa henê çareser bikin û divên her û her siyaseta hilawîstina van kêşê tenê berdewamiyê bidinê û çareseriyê bo nebînin da ev navçe tenê rehet nebin ji alekê ve, ji alek dî ve jî destê di vana her bişên destê xwe bikêşine di van navçe tenê de û her cihê nerehetiyê bin. Mamosta, hebûna kesanekî li ser milk û malê mirovî ekî dilgiraniyek tê de çêdibî. Taybet vî demî de ku em bêjîn destê mirovî zî bi zî bigehîte gelek ciha. Çaresernekirina va kêşa tu nabînî dîmayê pena bû em bêjîn hêzê tak tak bibe, kesan bên em bêjîn tolvekirina xwe bikin, kesan bên rabin va xelka em bêjîn bikene derê, xwîndarî çêbît, kuştin, xwînrêjî, heta dîmayê tiştê wisa çêbît, eşîret bû eşîret, dever bû deverê, em bê tu nabînî pena bû vêrê biçîte yanî çenku 2007 Mefrûz bû eve bête cêbicêkirin û dirust bûn yanî her êk vegerîte ve ser cihê xwe hezb el usûl çimku eve tiştekî destûrî ye. Çênebûn yan gîrokirin yan paşguhvehavêtina vê çendê tu nabînî pena bo vê rêkê bête havêtin dîmayê. Şekê tebîî ye wextê mirov sera van navçê tenê dit fêlen ev meşakilê tenê yê teyn. Yanî van roja ji çend kesekê dihatîn dev meş xaneqîn wan ciha ku fêlen Ev meşakilê tenê yê teyn xelkekê bêzar e, xelkekê tengav e ku ev erdê wî ku senedeyê pê hey, ser navê wî tapû kiriye di wextekê de ku ev rûke wî maf nebit di nav erdê xwe de kar bikit. Hindek van navçê tenê rast e nûke îhtîmal ereb nemayîne li van navçê tenê yê derketîn. Bes bi şêweyekî yasayî her Ev kêşa henê nehatiye çareserkirinê. Yanî bi vê fetra çûy de em çûne Xaneqîn, çûne Dubis, yanî Şingarê heta Xaneqîn em çûn. Yanî li gelek van navçe tenê fi'len yanî bi herabtir ji van navçe tenê navçe giştûkalî ne, zîraî ne. Xelkekî divêt erdê xwe şîn bikin. Lê rast e gelek ji wan ayê hatîn ser erdê xwe jî. Bes bi şêweyekî yasayî nehatiye. Yanî şên sibahî wî bikene derî vî dest û derî. Yanî heta neşêt gelek proje dixwe cîbecî bike li van cihê tenê. Heta hikûmeta herêmê jî. Tiştekî tebîî ye ku hindekî yasayê teyîn wextê harîkariya felahekê bi cotyarekê bikin li vîn vê navça henê bi xwe bîrekê bikolit, kehrebê bibit, projeyekî li wêrê cêbecê bikit bi şêweyekî yasayî evî mirovî maf nîne çunke ev erdê henê ne ser navê wî ye. Ji ber hindê tişta me kirî li vê fetra çûyî de û berî du heftî em li gel Wezîrê Giştûkalê jî yê Herêma Kurdistanê kom bîn ku em bişên hindek asankariya bo van cotyarê henê vê xelkê henê bêne dîtinê. Na mumkin e û hemî kes zanet ev erde yê vî cotyarî ye, yê vê xelkê ye lê yasa rê naditê. Îca pêtivî ye hikûmeta herêmê rêkekî çareseriyekî bû bibînit bo vê xelkê henê ku bişên dema vê xelkê bikin ku ev xelkê henê bişêti ser erdê xwe karê xwe bikit, zîviya xwe biçînit. Projeyekî bi xwe de hîn dil van navçê tenê. Me heke xwedê hez kir li fetra bê de dê me rêniştinekî dê yanî rêk êxin navbeyna Xelkê Dubis, îdara Dubis li gel Wezareta Giştûkal ku em hindek rêkê çareseriyê bi wan bibînin da bişên ev muşkîlê li ber destê wan a, ev rêkê ku yasa rêkê nedinê ku em bişên çareser bikîn û ev xelkê henê erdê xwe şîn bikit û li ser erdê xwe karê xwe tê de bikit û bişên hindek pêngava tê de bavêjit. Zor car. Mamosta, em bêjîn destûrê Iraqê de çawa behsê yasa em bêjîn yan em bêjîn vê xalê kiriye ya madê 140 û kîş senûr bo madê 140 hene yanî em bêjîn el şêxan heta kîrê bîte madê 140. Belê. Çeke tabiî ye ku çend parêzgeheka digire tev madê henê. Belê. Parêzgeha Kerkîkê hemiyê. Hemî. Hemî parêzgeha Kerkîkê hemiyê vedigirin. Parêzgeha Mîsel, Şingar û dewroberê tu yê Zimar û dewroberê tu yê Deşta, Deşta Mîsel hemiyê vedigirit, Alê Mexmûr vedigirit. Eve hemî dikevine bin madê 140. Her wisa li alê Diyala ku li wê navçê ji minteqa Xaneqîn û minteqa Germiyan li va navçê tenê heta tu bêyî yanî Celewla û Se'diye ev navçê tenê hemî yê bin madê 140 ve ne. Rast e nûke bi hera pitir ji van navçê tenê yê di bin hêza pêşmergeyî de ne. Û pêşmerge yê li van navça yanî cêgir e û elhemdulîlah ji her cihê pêşmerge tê de bit xelkê me şiûrê bi êmnahiyê dikit. Xelkek şiûrê bi hindê dikit ku xelkê tête parastinê. Lê wextê hindek hêzîdî tête van navçê tenê xelkê me şiûrê nearamiyê dikit. Yanî eger Zanin van rojê çûyî dal tozxurmat û hindek cihê dîtirê yanî hindek hêzê tatîn wan ciha teqîneweyê çêdibin, tehdîdê li xelkê me yê Kurda tê de kênê ku ji van navça derkevin, nemînin, îşaret li ser dikanê wan têne nivêsînê ku Revandina mirova. Belê belê eve hemiya tête destpêkirin li van navçê tenê. Lewma yanî me jî daxwaziyeka ji hikûmeta herêmê yanî kirî bi rastî li ser vî biwarê henê ku hikûmeta herêmê rawest li ser vî babetê henê û mecalî nedite çi hêzî dîtirê bid van navçê tenê ev hêzê bibit egera hindê têkdana êmnahiya xelkê li Celewla û Se'ediye li van navçeyê tatî rizgarkirinê ji bes xelk neziviriye ser cih û halê xwe. Her ji ber hindê ku xelk şiûrê pêmnahiyê nakin li van cihê tenê. Lewa daxwazê dikîn yanî ku Ji Wezareta Pêşmergeyê ku ew van cihê tenê biparêzin, çunke fêlen Kurd bin, Ereb bin, Tirkoman bin li van navçê tenê, wextê pêşmergeyê bibînin, wextê pêşmerge bizanit ki li van navçan e, şiûrê vê îmnahiyê dikin, lewa ya pêtivî ye ku pêşmerge li hemî van cihê tenê vî rolê henê, ev suneta bo peyda bîye, biparêzit, da bibit egera hindê ku sibehî eger Xwedê hez kir îstîfta jî hate kirin li van navçê tenê. Ku ev xelkê henê dengê xwe bidine zivirînê li ser Herêma Kurdistanê. Yanî ev madê henê felen wek me li pêşê îşaret dayê sê nuqtê serekî ne vî babetê henê de. Mesela tetbî'ê. Tetbî'ê yanî ev xelkê wafid bî yanî ev xelkê ji başûrê Iraqê înayn di nav cihê Kurda û Tirkomana û edl daye van mirovê tenê pêtivî ye. Ev erdê, ev xelkê henê bêne zivirandinê bo cihê wana û tewîza wan jî bête kirinê li ew cihê bêne zivirandinê. Û her wisa ev kurd û tirkomanê hatîn derêxistinê ji van cihê tenê bêne zivirandinê ser erdê wana û erdê wana bêne teslîmkirinê. Lê cihê daxê ye yanî dîtina me ku me piştî dîvçûn bo kirî yanî heta nêzîkî 20 salê ev tişta henê di van salê borî de ya hatî kirinê. Yanî ev erdê dî hemî heta nûke nehatiye zivirandinê bo vê xelkê. Yanî 2003 were xelkê me meselen ev navçe tenê hatîn azadkirinê û xelkiyê hatî qurtarkirinê ji rejîma Be'es. Be'es ya şinavçûyî lê mixabin yanî xelk neziviriye ser cihê xwe û ser milk û malê xwe. Mefrûz ba wek me behs kir li 2007 ev babete kutayî pê hatiba. Yanî heta kengî ev xelke bimînite hilawîstî. Ev xelke nezanit ka kengî erdî û dirstahî dê bo zivirit. Dê kengî şêt bi şêweyekî yasayî evî cihî dirstahî şîn kit. Navbeyna hikûmeta herêmê û hikûmeta nawendî ya Bexda mamosta. Kê baca vê çendê dide? Yanî xelk çend evrûk hebû mizahît navbeyna vê çendê de ku hikûmeta herêmê bêjtin ew dikin, hikûmeta Bexda bêjtin ev dikin. Yanî dîmayê û destpêk û dîmayêka xelkek bû mizahî wekî cenabê te gotî ne şîn kir, ne zer kir, ne heta dîmayê çilê nekir yanî xelkek bû mizahî. Te çend ev tişte dît yanî wextê tu seredana va ciha dikey tu çend bînî ku qusîrî heye ku teqsîrî heye nehatiye cêbicêkirin xelkek ma helawîstî proje nebûyne. Fi'len cihê daxê ye yanî çend careka ez behsê dikim û nûke jî em ê li ser hindê dirawestîn ku me wek hikûmeta herêmê pêdivî ye projeyekî stratejî bo van navça me hebit. Ka çawa hikûmeta Be'es xelk yanî proje înayne van cihê tenê stratejîyetek hebî ku van navçê tenê bêne terîfkirinê. Ev navçê tenê gelek ji van navça meselen ser parêzgehê meselen herêmê Hewlêrê vebî wekî Mexmûr yan bi Kerkîkê vebî înan birine ser hindek parêzgehê dîtirê wekî Mîsil û wekî Diyala proje hatin. Proje xelkî nawêrê û ede ser xelkî hatine tewzî'kirinê. Bes me wek hikûmeta herêmê heta nûke proje xelk nebiriye wan ciha. Yanî mefrûz e me harîkariya vê xelkê kiriba eger xanî bo xelkê hatiban çêkirinê, rêk hatiban birinê bo van navçê tenê, medrese hatiban avakirinê, projê gişt û kalî hatiban deynanê bo vê xelkê, ev xelke daçite ser gundê xwe da gund têne avadankirinê dî biwarê henê de. Nûke eger tu biçî van navçê tenê gundê te ereba hemî avadankirî ne. Xelkê tê de ne. Û ev xelke ji gelekî bî eger handî çûne li gel DAIŞ û yê şerê pêşmergeyê û şerê xelkê me dikene di van navçê tenê de. Xelkê me vale ye ji van navçê tenê. Xelk tê de nîne. Sanayî tê de hate dagîrkirinê di wextî de. Ji ber hindê em ev rûke yê li ser vê xalit rawestîne. Bi rastî me li ber e ku em bişên benaxeyekî bo vî proje henê em deynîn bo van navçê tenê ku em bişên pêngavekê di vî biwarê henê de bavêjîn em wek hikûmeta herêmê heta kengî teamileka duristahî em li gel van navçê tenê nekîn. Yanî gelek cara wextê cihek hebit nakokî ser hebit nabeynima hikûmeta merkezî de yanî her yasayê de me heqê hey em teamileka îcabî li gel van navça bikin. Rast ev navçê tenê ser hikûmeta merkezî ve ne bes destûrî de ya hatî deynadinê ku ev navçê tenê navçê nakokî el ser. Zor. Îden ya pêtivî ye em wek hikûmeta herêmê bişên teamuleka resmî li gel van navça bi duristahî em bikîn da em bişên xizmeta van navçê tenê bi şêweyekî baş bikîn. Zor çi. Mamosta em divê peywendî wergirîn. Kak Abdullah êvar baş. Belê. Selam êvar baş kak Abdullah nema digel me ve du care peywendî diket lêborînê dixwazîn. Mam selam ji Amêdiyê kerem ke. Memnûnê te me herî sax bî. Zor zor spas. Dest xweşê hevatin. Ez çend saet ma dest xweşê yê bûye helik bi devê alemê de û bes ezmanê bi devê. Belê. Başa bi hev xulqiyeta parlamentoro li Bexdadê her çim lê va bûcey û bûcey ve nisên erê başa ma oxşê kere an pare. Erê eceben ev mirî ve pişyarekê vî vî erdî nake em pişyarekê ji vê oxê nake ma ve di heta kengê hev bêdeng bin heku nêzîkî êşek gihaşte ve mişnîka bazine madê 140 wekê jî qet û ebeden êkî behs lê nake. Erê di kengî dilê serî ev parlamenterê me li Bexda an yê Kurdistanê em hemî tek ve gel qiyadê me. Dê kengî bi ciddî ser vê şûrê şûr kem û û dê çarekê li vê madê 140 kem. Zor can e. Û ez sipasê te jî dikem gela memnûn me kem Em sipasê cenabê te dikeyn. Mamosta, êk ji pirsiyarên me bû, lê mamê Selam berayika me geştê. Rolê parlamentarên Kurd nûnerên xelkî ne, rolê wezîrên Kurd, rolê serokatiya komarî, rolê perlemanê Kurdistanê, em bijîn li destpêka piştî şikestina rejêma Saddam ya gorbegor êkem hikûmet Kurd pişikdar in û pişikdariyeka herî kara tê de heye. Yanî heta vê gavê Çi lê diyar e? Cihê ti bilên wa çi diyar e? Ev e va hatiye kirin, heger hat bîte kirin. Yanî cihê timoha xelkî ye yan gelek maye? Bo çî em mayîne bi hindek xala ve? Wekî Mamê Selam gotî, me xakê xwe ji bîr kir, cihê bab û bapîra tête ji bîr kirin. Cihê daxê ye bi rastî diyar e ezmatêt Iraqê hind zehf in. Welê têt ku gele tiştêt serekî bêne jibîrkirinê. Lewma me destê me me nûsravek felen arastey Serokatiya Encûmenê Wezîran kir ku her rîniştineka hebit li gel Bexda pêtiviye suhbet li ser vî babetî bête kirinê. Yanî ev e em gele ca dibêjîn rûberê vê van navçê tenê nêzîkî nîv rûberê Herêma Kurdistanê ye. Nêzîkî nîv rûber e. Û cihên here stratejî ne jî yanî cihên herî baş in çandinê bît gazê bît heta dîmayê. Belê belê ev navçê tenê hemî yanî nûke Kerkîk û dewrûber tu bi çê deşta Xaneqîn deşta Şingarê erdekî zîraîyê Îstîfadeka geleka mezin ya tê de ne. Yanî pêtiviye bi rastî em gelek li ser vî babetê hene rawestîn. Pêtiviye xemeka baştir em jê bixwîn. Pêtiviye eger hikûmeta Iraqê neyête pêş û teqsîriyê bikit, pêtiviye em wek hikûmeta herêmê hindek pêngavê dî bavêjin, hindik bedîlê dî bi xwe bibînîn. Yanî em nûke li van seradanê tenê de yê me bo van navçê tenê fêlen gelek xal me destnîşankirî ne ku em li gel Wîzaretê Manî Emrîn Nexarê meş giştokalê dest pê kir, me li ber el gel gel van wîzaretê dî jî kom bibîn her daxwaziyê di vê xelkê û meşakilê di vê xelkê ka girêdayî ne bi kîş wîzaretê ve me li gere me li ber e hemahengiyeka baş me li gel van wîzareta hebit û em bişên meşakilê vê xelkê çareser bikîn. Zor can. Mamosta gelek cara dihête gotin hindek kêşe peyda dibin rûy didin, dibêjin egerê va kêşa yan sernegirtina va kêşa kêşên navxweyî me hene lewma ev babete negeşte cihê pêdivî. Erê ku eva heta vê gavê madê 140 sernegirtî, tu dibînî ku hindek kêşên navxweyî li Herêma Kurdistanê hebin ku bibine cihê nakokiyê li destpêkê li nav herêmê ku neşiyane em bêjîn êk deng bibene Bexda ku hêzeka dî bo hebîtin û bêne çareserkirin. Tiştekî asayî ye ku ev tişte ya heyî. Yanî seredanê me dê bo van navçê tenê îhsas dihate kirinê ku şolê hizbatiyê gelekî zal e li van navçê tenê. Yanî gele ca yanî me wisa tesewir dikir ku ya tê te pêşat hindik meselê di neteweyî de. Yanî felen ev e cihê daxê ye ku em li van navçê tenê mihtacî hindê ne evê xelkê herêmê ve girê bidîn û hesta neteweyî li van van navça em biçînîn. Hesta neteweyî pêz bêxîne li van navçê tenê. Lê cihê daxê ye li gelek van navçê tenê dê sehkiyê yanî hêzkirina hesta hizbatiyê ya ya li pêş e. Ya bî egera hindê ku yanî gelek hizbêt me pê ku duve mijîl bibîn pitir hindê ve ku evê xelkê yanî bînin meselên neteweyî pitir hişyariya neteweyî bi wana peyda bikîn welê bikîn ku ev mirovê tenê. Şiûrê bi kurdewariya xwe bikin li van navçê tenê ev e yanî ya heyî û me li ber e eger Xwedê Teala hez kit û û tiştê me pê çê bit li van navçê tenê me li ber e ev vê hisa neteweyî li vê vê mawê ku em li vî destê henê em bişên evê evan pêngava tê de bavêjin çunke def me ev e geleka muhîm e û geleka muhîmtir e ji hindik babetê hizbatî em li wan navça bikîn û em hizbatiyê ji meselê van meselê neteweyî em jê derbixîn da em bişên xizmeta xelkê xwe bikîn li van navçê tenê em bişên van navça bizivirînîn eger me neşiya hindek babetî yasayîş e em bizivirînîn hindek babetê dîtirê ku em bişên dema vê xelkê bikîn li van navçê tenê cêgîr bibin bişên erdê xwe şîn bikîn bişên projeyê xwe cêbecê bikin van navçê tenê pêtiviye evel pêş çavê me bit ne hindik babetê dî yê biçîktir pêş çavê me bin. Mamoste em divê peywendiyê jî wergirîn. Babê Hindirînî êvar baş. Êvar baş, bi xêr hatina mêvanê te dikim. Memnûnê te me kerem ke. Bira min vê derê de ez amajê tiştekê bidim. Madê 140 ev e bo çendeha sal e parlamentarên me, serkirdên me bi kombûna û çalakiyan Nabêjim madê 140 çi ne çêkiriye an çi berhem nehatiye bes bayo berheme jî dît tumuha xelkî nîne. Belê. Min pisyara li vêrê bi kak Nesredîn heye aya vê hicûma daiş û vî pêşmergê qareman ku pêşrewî kiriye di van bêjîn navçên madê 140 vergirî dinoke pêşmerge tê de mewcûd e aya wan çi bername heye ku reya min ev pêşmerge pitir dê karê wan asan kirdin madê 140 pitir derve bihêtin. Nizanim. Pisyarê ez tênegeştim babê hundirînî heger tu pisyara xwe dîmayê em bijîn dubare ke ve çi bername bû çi heye? Me mebesta min di vê rê de ev kardanê nûke em tê de li vî şerî. Belê. Pêşmerge pêşrewiyeka baş a kirî bo ma madên 140. Ekîd. Aya ev pêşrewiya pêşmergeyê madê 140 asantir lê naketin? Zor can. Zor can. Mebesta min ev e bû. Zor zor can e zor zor spas. Bername hene ku vê ew ê Zor zor spas bû cenabê te têgihiştîn. Mamosta babê hundirînî behsê wê çendî diketin pêşrewiyên hêzên pêşmergeyê kirî ku ev cih em bijîn hatîne paqijkirin, hatîne kontrolkirin. Wekî cenabê te gotî ew cihê ku pêşmerge gehiştê dilê wî xelkî mirtahtir e xelkek pitir hez ket pêşmerge lê bîtin. Ev e nabîte rêkek yan bêjit em bijîn dergehekê çareserkirinê ku hîn biştên pitir pêngava bavêjin. Madem hate kontrolkirin ji layê hêzê Kurdî ve pêşmerge Herêma Kurdistanê ku hîn bişên pitir karî di vêrê de bikin, pitir xelkî bene wêrê, pitir proje wergirin. Bes de em Kak Ebdulayî wergirîn ev e cara sê ye peywendiyê diket paşê em dihîne ve bersivê. Kak Ebdulayê var baş. Kak Ebdula fermû. Alo êvar baş mamoste Kurdistanê baş î? Zor zor spas kerem ke. Belê bi xêrhatina mêvanê te dikem û destxweşiyê te dikem. Memnûnê te me bira kerem ke. Belê erê dêjim bi serekê kem. Ser serê min fermû. Belê helbet van hatina DAIŞ'ê û aya hetanekî hikûmeta Bexda û hikûmeta me ya Kurdî ya Hevdêrê. Geşne çi encama ku ev cihên pêşmergeyê standîn û ketine bin kontrola pêşmergeyê aya ev hêzê dilberî nînin an hên vekêşan. Belê zor zor can. Zor zor spas bo te. Mamoste em dê babê hindirînî bersiv deyn. Dê bîte rêxweşkerek çûna pêşmergeyê bo va ciha, kontrolkirina pêşmergeyê bo va ciha dê bîte rêxweşkerek ku hîn pitir kar bişên van ciha de bikin. Cihê dilxweşî ye bi rastî ku ev navçe tenê bi hera pitir ev rûkê yê li jêr yanî destê pêşmergeyî dane. Yanî şingar û hindek cihê dî mabin nizbeka ez çim bêjim nêzîkî 10 sadê ye ku sa mabit nehatibit kontrolkirinê şilayê pêşmergeyî ve. Ev navçe dîtirê hemî yê pêşmerge tê de cêgîr e û musaytir e. Ev e pêngaveke geleka muhîm û zirûrî ye. Lê her berdewambîna şerî li van navçê tenê û tehdîda emnî li van navçê tenê her aîqekî mezin e ku xizmetguzarî bigihin wan navçê tenê. Ev eş alekî ve meselen tehdîda emnî gelek e çunke wextê xelk şiûrê îmnahiyê nekin neşid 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 bizivirte van navçê tenê. Ev navçê îmnahî lê parastî xelkê ziviriye. Cihek wekî Zumarê Xelkê me hemî exleb yê zêvirî van navçê tenê. Lê Sinûnê û dewrûbera ji ber ku nêzîkî sinûrê Sûriyê ye û nêzîkî Şingarê ew hêj DAIŞ ya van navçê tenê de ne, xelkê neşiyaye bi çitetê de ve ji alekî ve ji alek dî ve nebîna xizmetguzariyê li van navçê tenê kehreb û av. Li Sinûnê û dewrûbera eve jî egereka dî ye. Ji alekê dî ve peqandina gelek xaniyet xelkê li van navçê tenê. Têntîkirîne. Yê hatîn têntîkirinê yanî yê peqandin. Rêk û cih. Eve hemî bite egera hindê ku xelk ne sanahî ye bizivir van navçê tenê. Di van seredanê me de bû van navçê tenê de destnîşankirina pêtiviyê xelkê bû van navçê tenê me yê destnîşan kirîn. Her navçeyekê cida cida. Eger Xwedê Teala hez kir di mawê fetreka kêm de dê seredana me daxwaza mew'edekê jî ya kirî li gel serokê hikûmetê ku em raporta xwe pêşkêşî Encûmenê Wezîran bikîn li ser van navçê tenê û daxwaziya her navçeyekê ji van e ka ev rûke çi bû bête kirinê giring e û zirûrî ye. Rast e şalekê dî ve em wek hikûmeta herêmê ya di ezmeka malî danin. Îhtîmal e hikûmet neşêt bi şêweyekî gelekî baş xizmeta van navçê tenê bike ti ji alî xizmetguzarî ve. Çunke heta ratibê xelkê têne danê geleka bi zehmet ha va roja ve heyva dê heyva 5 nêzîke bi dûmahêk bê tişnîka ratibê heyva sê yê tê de danê. Bî egera hindê ku ev e du sal e 2014 û 2015 proje bo van navça neyne pêşkêşkirinê. Li 2011 û 12 û 13 nêzîkî 170 milyar dînara hikûmeta herêmê proje bo van navçe tenê pêşkêş kirin. Projeyê tenduristî bin, yê perwerdê bin, yê rêkê bit, yê yani gelek proje hatine pêşkêşkirin, hindek proje hatin cêbecîkirinê û hindek jî nehatine cêbecîkirinê û hindek evê hatin cêbecîkirinê hatina DAIŞ'ê carek dîtirê kavil kirin û nehêlan. Ev e hemî dibite egera hindê ku hindî ev şerê henê berdewam bit, xizmetkirina van navçê tenê ne bi sanahî ye ji alekê ve û nebîna pareyê jî ji alekê dî ve dibit egera hindê ku hikûmeta herêmê neşêt xizmeteka baş bo van navçê tenê bikit. Bes hindek tiştê feriya hey ku hema pêtiviye bête kirinê. Em çûna dewr Mexmûr û dewrûbera Yanî eger li vê havînê hikûmeta herêmê harîkariya Mexmûr nekit bo dabînkirina hindek tankerê di avê li vê navçê, dê bite ezma avê li wê navçê. Bi herapitir projeyê di avê yê destê DAIŞ da li van dewrûbera. Ev e muşkileka mezin e. Ji ber hindê yek ji daxwaziyê me dê ev e bit ku em li gel hikûmeta herêmê ku em bişên Avê bo vê havînê bo va navçê tenê. Zor. Yanê li zumar, li zumar xelkê daniştên nav zumara bi xwe de bi herabtir ereb in. Ev erebê tenê nemayne. Ji ber têkilbîna wan a gel DAIŞ yê derketî. Yê derkeftî. Nemayne li wêrê. Ê feraxeka zêde li nav fermanbera ya peyda bî. Ê ev rûke Rast e ya li ser hikûmeta merkezî, hikûmeta merkezî ji xelkê teîn naket, pêtivî hikûmeta herêmê. Bedîl bû hebîtin. Bedîlekî eger teîn jî nebit, hindek eqda bû çêkin li van navçê tenê, girêbesta bû peyda bikin ku bişên tiştê zirûrî, rast e em neşên kontrola hemî tiştî bikîn, bû hemî ciha fermanbera peyda bikin, bes hindek cihê tene wekî sihê, wekî belediyê, wekî cinsiyê pêtivî ye. Hindek muwazifa bên dabînkirinî bo van navçê tenê ku em bişên hindek pêngava tê de bavêjin û bedîlek me hebit bo van fermanberê ji van navça çûn. Zor can. Mamoste me peywendiyên heyîn dê vana jî wergirîn. Evîn êvar baş. Êvara baş tu çawanî baş î? Ser serê min zor spas. Kerem ke. Belê ez dest xweşî mêvanê te dikem xêrhatina wî jî dikem. Memnûnî te yîne Evîn xan. Rastî ez dibînim madê 140 Li Iraqa Federal hîç maf bi madê 140 neda. Wek ku ez bînim li her rûyekî dîtin li 2003 heta ev rûke hîç pira û ew îş pê nekiriye. Heta xwe çi şer'ekî ji bo madê 140 çê nekiriye. Îca ez ê vê pirsiyarê li we berêz dikim wek ku endamekî madê 140 heta hinûke Iraqa Federal çi kiriye bo Deverê veqetiyayê li Herêma Kurdistanê her çend deverê veqetiyayê nîne aşkira bûbû me li. Navçeyên Kurdistanî ne. Me hemû cî hatine kirdin. Madê 140 me diyar e wek ku Serokê Herêmê dibêjîtin. Taze aşkira û ron e li ber çavê hemû cîhanê ku em pêşmergê qareman dibînîn li ser madê 140 hate danan. Û bes ez ê pisyarê berêz bikim. Heta hinûke hikûmeta Bexda çi kiriye bo madê 140? Hîç nekiriye. Wek ku em bînîn hawlatî Hîç nekiriye. Ê di hikûmeta herêmê de xwedî çi ketin. Înşela dewleta kurdî bête ragihandin. Madê 140 dê zor ête kirinê. Ser hikûmeta herêmê bûa heta hinûke bo nimûne Zimar, Rebîe û Şingal. Me dibînîn çi nehatite kirinê. Herêma Kurdistanê 2003 heta ev rûke çend xoşî hatite kirinê li Hewlêrê, li Duhokê, li Silêmaniyê. Ez deverê de qetiya hîç nehatîte kirinê. Wek ku lijna mada 140 li Herêma Kurdistanê li Bexda. Boçî heta hinûke ê bêdeng e? Ka çi çi me nedîtiye kiribî? Belê. Zor zor spas bo te Evîn xan. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Mamosta em dê kak Ebdulayê vê re heyîn. Bêjîtin ew cihên ku pêşmerge em bêjîn gehiştine wê rê û kontrola wê kirî. Herî hewe em bêjîn girêbestek bila bêjîn, elaqatek, peywendiyek gel hikûmeta Iraqê heye ku ev cihê pêşmergeyê kontrol kir evên madê 140 dê mîn neve destê me de yanî girêbest ev tişte çêbît ne em bêjîn evê min e û îlla bi hêz min wergirt em bêjîn tiştek îtîfaqiyek navbeyna me û hikûmeta Iraqê de heye ser vî babetî. Cihê daxê ye gelek cara berpirsê Iraqê ne bes li gel hindê ne ku girêbestek bête deynanê we înama gelek ca gefa dikin ku pêtiviye Hîn berden. Pêtiviye pêşmerge ji van cihê tenê derkevin. Yanî mefroz e şukra pêşmerge pêşmergê Herêma Kurdistanê hatiba kirinê ku me sada şehîdê dayîn me çend xwîna riştî heta fina çi tenê hatîn parastinê evrûke yanî vî şêweyî bersiva herêmê û bersiva pêşmergî bête danê. Yanî mefroza şukra wan kiriba, mefroza teqdîreka zêde bû bo pêşmergeyî heba ku sîngê xwe berevanî li van navçê tenê kirîn û û eger pêşmerge lê neba ev rûke da da DAIŞ li wêrê bit û ev rûke da metirsiyeka mezin kevete ser van navçê tenê û em dibînin ev navçê ku DAIŞ musaytir tê de çi bi serê xelkê tînin her roj îdamat û serbirîn û û sotin ya hey di van navçê tenê de lewma pêtiviye em tiştê li ser me ku em bînin fêlen ve wacibeke ser milê me çi hikûmet bit çi Wezareta Pêşmergeyî bit ku eva navçê tenê parêzin û bişên dîfaê vê xelkê bikin ev xelkê van navçê tenê de dijîn ev e erkeke wacibeke ser milê me. Zor can. Mamosta Evîn Xan behsê wê çend ke biştin hikûmeta Iraqê heta vê gavê tiştek kiriye ku bibîte cihê dilxweşkirinê bo xelkekê bo va ciha ev cihên ku em bêjîn Kurdistanî jêr madê 140 tiştekî wasa kiriye. Bêjîtiyê me ne mademiyê te ne tiştekî bo bike yanî. Yanî cihê daxê ye bi rastî gelek caran mirov dimîn te ecêbgirtî. Yanî berî me ev seredanê me yê me kirîn eger em behsê dewrûberê di parêzgeha Mîsil bikîn. Ev rûke parêzgeha Mîsil bi xwe ya destê DAIŞ dane. Belê. Û dewrûberê parêzgehê wekî yanî Zumar û Rebîe û dewrûberê Şingar ya destê pêşmergeyî dane. Belê. Ev mîzaniya berî nûke bû Mîsile dihate terxankirinê mefroz e ev rûke Li van navçê ku destê pêşmergeyî de hatiban serifkirinê, hatiba terxankirinê. Lê cihê daxê ye. Xwe li van navça nekiriye xwedan. Xizmeteke baş yanî li gel vî wez'ê henê ku hatî û xelk bî aware û hatî van navçê tenê hikûmeta merkezî xwe li van navça nekiriye xwedan bi taybetî di vê ezmê de. Salê borî de ji ker fiilen Hindek pêngav îhtîmala hindek xizmet dikir bes bi şêweyekî wisa nekiriye ku dilê xelkî li van navça bête xweşkirinê. Me behs kir ku di va salê çûyî de hemiyê de li van navçê tenê de yanî ev mesela ku peydakirina tedbî'ê li van navçê tenê de peydakirina aramiyê di van navçê tenê de dûrê 20 sadê hatibî hatibî encamdanê. Yan pareyekî kêm bo bo xelkê 10 milyonek wek tawîzek bo van Taban ew ji bo hemiyan nehatiye kirin, bo hindekayê hatî kirin li van navçê tenê ku tişekê day ber destê wan a ku bişin wextê biçin ser mal û halêt xwe, eleqe tişek li ber destî hebit ku bişit mehtil nebit. Ew ji keve nêzîkî çar salek e, ew jî ya hatî rawestandinê berî nûke ew deh milyoneke dane xelkê li van navçê tenê. Lê ev e fetreke ew jî nayête danê û bî egera hindê ku gelek xelkê nûkeyê daxwaz dikin evê newergitî li van navçê tenê û heqê wana ne tiştek bête danê bi wana çunke wana gelek zerer ya dîtî ji nav mal û halê xwe yê derketîn. Ekîd. Hinde sala cihê xwe hêla yê xelkekî diyê şîn kedin wî cî. Îca hikûmeta merkezî yanî di van zirûfa de jî xwe li van navçê tenê bi rastî nekiriye xwedan. Pêtivî em wek hikûmeta herêmê bi rastî biçîne pêş bo vî babetê henê ku em bişên xwe li xelkiyê li van navçê tenê xwe bikîne xwedan û xizmeta xelkê bikîn da em bişên dilê xelkê xwe li van navçê tenê xweş bikîn. Mamosta em bêjîn ew cihên ku madê 140 gelek in lê cihê here ku xala nakokiyê bîtin yê ku navbeyna hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê kîşke hemî cihet xoş dibîne û em bêjîn viyan li ser e lê ekîd ciheke ji cihekî ferq e kîş cih e û eger çi ne ku cihek bibîte xala nakokiyê navbeyna her du hikûmeta de. Her kevin de navbeyna hikûmeta hikûmetê merkeziyê Iraqê û navbeyna şoreşa Kurdî de wextê danûstandin tate kirinê behra pitir wextê pêk netihatin babet pitir mesela Kerkîkê bî. Belê. Kerkîk û dewrûberê wê ku ev navça henê ya zengîn e bi neftê, zengîn e bi erdê xwe ve. Lewma hikûmeta merkezî her car xwedîr têxist ji vê îtîfaqa henê ku Kerkûk ne zivirtive li ser Herêma Kurdistanê. Navçeka geleka geleka giring e û geleka muhîm e û hikûmeta merkezî jî îtîmadeka mezin da ser taybet di warê neftê de ku gelek bîrên neftê taybetî li menteqa Dubs li wê derê ya hey ku dibî egera hindê ev nakokiya hinê berdewamî pê bête danê û helek nekevite li ser vî babetê henê. Rast e Kerkûkê taybetmendiya xwe ya hey. Kerkûkê ne bes Kurdê tê de dijîn, Ereb tê de dijîn, Tirkuman tê de dijîn, Mesîhî tê de dijîn. Pêtivî ye xelkê me li Kerkûkê li gel hindê ku parastina Kurdistaniya Kerkûkê pêtivî ye dilê vê xelkê ji bête xweşkirinê. Ev xelke jî qenaet bi wan çêbibit û razî bibin bi hindê ku bên ser Herêma Kurdistanê çunke eger razî nebin tiştekî tebîî ye ku di paşerojê de dê her meşakil berdewam mînin. Lewma me jî ya kirî bernameyê xwe de di mawê bêt de ku em li gel lîstê dijîn di Kerkîkê de her lîstekê cida em bibînîn û em guhdariya wan bikîn ka dîtina wan a bo çareseriya Kerkîkê çi ye. Dê yanî guhdariya hemî lîsta dê dîtineke wazih peyda bit ku em bişên yanî tiştên muşterek navbeyna hemiya de em projeyekê peyda bikîn û li gel hemiya baxivîn ku bişên pêngaveke di vî biwarê henê de bavêjin. Em dibînin ev e tişteka giring e û muhîm e bo me hemiya ku her cihekê bête ser Herêma Kurdistanê me pê xweş e dilê wê xelkê jî xweş bit. Me pê xweş e ew xelk jî razî bin da bibit egera hindik ku ew navçe aram bin û û çi meşakil tê de nemînin li paşerojê de. Mamosta bawerê me evel heyva êk hewe weku deste cenabê te weku serokê vê desteyê hîn dest bi kar bûyne. Heger tu bo me ronkirinekî bide ser vê desteyê, giringiya vê desteyê, hebûna vê desteyê xwe çi de dibînît? Xala êkê, xala cewherî xwe çi de dibînîtin? Belê. Me desteyê de em şên bêjin karê me sê tiştê serekî em Yani gelek tiştin bes sê tiştê serekî me yê. Belê. Yek ji wana dîvçûna van madê distûrî ev ê hatîn deynanê distûrê Iraqê de û nehêlana asarê di vê tehrîba henê. Ev e yek ji xalê giring e ku destê me li ser kar bikin. Belê. Çunke ev navçê tenê Tehrîba van navça geleka hatî kirinê, xelkekê înayî van navçê tenê û û eve jî pêtivî proje yasayekî ye heta eve bête çareserkirinê. Lewma di distûrê Iraqê de eve hate deynanê wek wek qanûn û wek distûr. Belê. Bes pa cihê daxê ye nehate cîbecîkirinê. Ku ew her sê xalê me behs kirîn pêtivî ba ev xalê tenê Roj bi roj pêngavek hatiba avêtin di vî biwarê henê de. Belê cihê daxê ye. Ne tedbî hate kirinê, ne îhsa li van navçe hate kirinê ku piştî tedbîê ka li van navçê tenê çend kurd in, çend ereb in, çend tirkoman in. Ku xelkê wê yê eslî ne ew ê hatî wek dagîrker hatî wan cihê tenê û hatî teerîbkirinê. Ev e nehatiye kirinê. Lewa em ê li hîviya hindê ne ku eger biçîne Bexda û ev lijna henê bê tenîkirinê dê careka dî li ser vê xala henê dê kar kînê li ser hindê ku em bişên hindek pêngava di vî biwarê henê de bavêjin. Xala duê gehandina xizmetguzariyê bo van navçê tenê. Ku em wek deste rast e yasayeka bo me hatî deynanê li 2010ê bo vî destê henê û rastî yasayeka em jê razî nînin. Em şên bêjin destê me yê girê dayîn. Çi selahiyat nedayîne destey selahiyatekê wisa ku em bişên pêngavê baş em bavêjin. Wey nema du tişt du xalê serekî di vî barî de yê dikirîne stoyê me de ku em proja pêşkêş bikîn. Bi van a çi tenê ka çi pêtivî ye, çi proje muhîm in, xelk mihtacî çi ye li van van navçê tenê û piştî hingê cêbecêkirina û dîvçûna van proja çend hatiye cêbecêkirinê. Zor can. Yani li vê dumahêkê mesela me dîvçûn kir gelek ji ev proje 2010 û yani 2011 û 12 û 13 hindek ji van proja nehatîne cêbecêkirin. Lewma di van rojê çûyî de me biryara sekinandina wan da ku em li dîv biçîn ka eger çi ne, bo çi? Hindek ji wana çi bi 20 sadê hatibin cêbecêkirinê, hindek ji wana sifir sadê, hindek 50 sadê yanî nizbek, hindek jî bi her aptirê hatîn cêbecêkirinê bes yê mayîn nehatîn cêbecêkirinê. Lewa yek ji karê me jî ku em bişên dîvçûnê bo van projê tenê bikîn ka bo çi ev projê tenê hindek rast e hatina DAIŞ nebîna parey bî egerek bes pare hatibî terxankirinê bo van projê tenê ti van salê tenê van her sê salê tenê wek me behs kirî 170 milyar dînar hatibî destnîşankirinê bo van projê tenê li van navçê tenê. Zor can. Mamosta, ev demê ku hatiye terxankirin em bêjin ku cenabê te serokê vê desteyê bîtin, ez bêjim belku çar sal bin yan heta em bêjin ev kabîne xelas bîtin. Tu çendî geşbînî ku tiştek bête kirin ku cihê destên hewe wekû deste diyar bin li madê 140 ku yekî dî bêtin temamkerê hewe bîtin ne ku ser û şinê em bêjîn hizreka dî bidanît wekû gelek kara her kesekî hat dê wekî xwe hizrê danîtin em bêjîn dê li sifrê dest pê kete. Tu çendî geşbînî ku yekî dî bê temamkerê cenabê te bîtin yan em bêjîn hîn bişên hindek tişta bikin ku xelkek jî ya razî bîtin û herêm biçîte di qonaxeka dî de berev cêbicêkirina vî madeyê ve biçîtin. Me li bere gelek pêngava di van navçe tenê de bavê jî. Belê. Tişta serekî eva min li pêşê me li pêşê îşare dayê me li bere projeyek stratejî bo van navçan em deynîn. Eve em dibînin ji hemî tiştî bo me muhîm e û Tu mutefailî ku dê çêbîtin? Min li ber e ez li gel Encûmenê Wezîran evî projey deynim ber destê wan. Gengeşekirinê de. Belê e. Eger piştevanî hebit bo vî projê henê, ez li wê bariyê me em bişên hindek pêngavê baş bavêjin. Rast e em ê di ezmeka malî de, bes em nabêjin bibite proje ev sal e hindeş sadê, salek dî hindeş sadê em van pêngava bavêjin em lê barîn eger ji 2006 were ku yanî 2006 heta 2010 wizaret bî ev destê henî ji 2010 heta nûke deste ye welew biryariya hatî danî careka dî bibite wizaret ev e êkiş daxwaziya me ye wextî da gel lijna mufawazata çîkirina hikûmetê ku bibite wizaret ji ber da îhtîmameka baştir va navçe tenê bêne danî. Lewma me ya daxwaz kirî ku bibite wizaret û biryar jî li Encûmenê Wezîran 22 şeş ya hatî danê ku bibite wizaret û lijnek jî ya hatî destnîşankirinê ku projeyek yasayekê projeyek yasayî hazir bikin bo Encûmenê Wezîran û paşê bihinêne perlemanî. Proje jî hazir kirîn bes heta nûke nehatiye hinartinê bo perlemanî. Berê wezaret bû. Belê. Bes cihek hebû vê wezaretê. Belê. Hebû cih. Belê her ev cihê em lê nûke. Belê. Dibêjinê menteqa şoreş her li wêrê bî nûke jî her deste jî yê li wêrê. Deste jî li wêrê ye. Zor can e. Mamosta dayê me berev dîmahêkê veçît. Heker cenabê te peyveka dîmahê hebîtin ez te lê bê bar nakim. Tu şê kerem key. Destxweşî li te û bernameyê te dikîn û rastî me behs kir ku li vê fetra çûyî de me cewleka baş kir li van navçê tenê Şingarê û Zumarê û û Şêxan û Mexmûr û Dubs û Kerkûk û Xaneqîn van navçê tenê hemî me cewlek bir û me tiştê pêtivî xelkê me li van navçê tenê me me yê destnîşan kirîn ku em bişên dîv pê çêbînê dixwe xizmeta van navçê tenê em bikîn û me li ber e vê fetra bê da hindek nivîsîngehê dixwe vekîn. Ev ku me li van navçê tenê me neh nivîsîngehê teyn. Belê. Êk ji wana me pêr li Dubiz vekir û ya Şêxan jî û Kerkûk jî heke Xwedê hez kir li heftiya bê da yan da vê da ev rûke li Şêxan vekîn bes nehazirbîna qeymuqamî. Belê. Me jî hez kir her qeymuqam hazir bit. Lewa me tecîl kir bû heta hazir bitê derketî. Her wesa me îtîsala bi Kerkîkê jî kirî. Ku rojekê bû me destnîşan bikin parêzgeh berî nûke em ê çûyîn deve ya gotî ez dê yêm. Îcar rojekê ku wî mecal hebe dê pêk veçî nivîsîngeha xwe li Kerkûkê jî vekîn ku ev nivîsîngê tenê dê wekî pirekê bin navbeyna me û xelkê me li van navçê tenê de daxwaziyê di vê xelkê da rastewxo gehin ber destê me û em jî bigehîne cihê peywendîdar Encûmenê Wezîran û her ozavan wîzaretê ku peywendî li gel van navçê tenê heyîn û bişên xizmeta van navçê tenê bikîn. Mamosta Nisredîn zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Spasiya we dikim û destxweşiyê li we dikim. Belê bînerên hêja û xweştivî, vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewê rojane êvara Badînan. Hêviya min ew e em şevin pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Te hemû hîn û xelekeka diya vî bernameyê, jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.